Li ser van êrîşên PYD'ê li ser hilmetên îmzeya niha siyasetmedar Mihemed Seîd Alûcî ji Almanyayê tevlî me dibe dem baş. Şafa. Kek Mihemed Seîd ev êrîşên PYD'ê li ser xelkê ku beşdarî hilmeta îmzeyan dibin di xwendina te de çawa ye? Her wiha girtina PYD'ê ji endamên PDKS'ê yê ku serpiriştiya van hilmeta dikin di xwendina te de wekû siyasetmedar ji ber çi ye? Wellahî xwakê ez dibînim berî giştî selav û rêz ji bo we û ji bo temaşevanê Zegros. Ez dibînim ewana bi xwe ne destê xwe de ne. Cindatê xerîb tetbîq dikin di heqê miletê me de û ji ber vî hawî jî miletê me nîvê wan derketî derve û perîşan bûyî. Tişkî gelkî nerast û ne di cê xwe de yî. Hek mesela kurditiyê ba wê Wan bi xwe gerek bi van tişta rabana û milet bidehfandana ser çalakiya ji bo pirsgirêka Kurd bi rê ve bimeşiya. Îca ez dibînim ne wilo ye, ne wek wan e ebeden. Ew gelkî şaş in û tiştê dijmin bi cî tînin. Belê mamoste her di nerîna te de gelo wê bandoreke nerînî li ser PYD'ê hebe ji van hilmeta yan na? Yanî ji ber çi PYD astengiyan li pêş van hilmetan dike? Ma wê tu bandor li nerînî li ser wan hebe? Ew bi xwe yanî danheva imza imza bi xwe di wexta dawî de yê avaya yanî wek tişkî bi erebî dibêjin di wexta windakirî de yê gerek Meclis ENKS'ê berî ana bi çalakiya raba û isbat wicûda xwe di hundirê Rojavayê Kurdistanê de bikira. Lê gava ku ev rabûn wan belkî yeqîn nedikir ku no milet wilo bi ser ENKS'ê bê û digotin şebiya wan tune yanî ji alî milet ve tunebûne. Îca dîtin ku no milet gelkî bi ser wan ve tê. Li hesabê wan nehat ku no isbat wicûdik ji wan re çêbibe û destê dijmin jî di meselê de ye. Belê tu dibîne wê ENKS'ê karibe melyonek îmze bide hev her wiha nerîna te di vê hilmetê de çi ye? Wellahî ez ne di wê baweriyê de min ku melyonek îmze bide hev du. Miletê me yanî belkî hek bigê 4 milyona di hundirê Hundirê Sûrî di Kurdistana Rojava de nîvê wan teqrîben derketine derve û nêvî zaro ne yan wê nikaribin xwe bigihînin ê mayî jî ji ber ku no astengî jî li pêşiya wan heye û gelek jî bi xwe ji wan nerazî ne ji ber ku no wan xwe ji ber milet Da da alîkî wek ku ê di êrîşî milet dikin. Yanî ji alîkî vi enekese bi wacibê xwe ra nabe û ji alîkî ê di jî wan ditirsînin wê gelekî bi ser enekesê neyên. Ja ji ber vî hawî ez dibînim ino enekesê wê nikaribe wî tiştî bide hevdu. Bi hêviya ku no enekesê li xwe bine vegere û çalakiyê xwe daxi Rojavayê Kurdistanê heg wan bigirin ma li ber hikûmeta Sûriyê radibûn çir wê nikaribin di nav miletê xwe de rabin bera qe wan gava ku wan bigirin wê bi xwe ji wan re bê hesê wê bêtir bi milet bi Belê mamoste. Milet ve bên girêdan. Beşa beş beşê duwem ji pirsa min ew bû ku nerîna te di vê gavê de çi ye? Di vê gavê de yanî danheva imza bi xwe tişkî rast e bes ne di wexta dawî de ew di dawiya wextê de rabûne gerek berê karîbana milet bi xwe bi girêdana wê milet bi xwe xwe fedekarî wan bikirina û ev tiştana wê bi cî banyana. Îca a milyonkê hey wê nikaribin bidin hevdu û hek sed hezarî bidin hevdu jî baş e. Mihemed Seîd Alûcî siyasetmedar ji Almanyayê tu li gel me bû zor spas.